Dibe ku bêhêvîtî, keser û henaseyan sergonî çivîkên bêvedeng bikin û dibe ku tariya şeva çirûskên beyabana mirovahiya daqurpînin. Guhdarên hêja ez Xîtam Yûsif di xelekeka nû de ji bernameya Keserên Bêhêviya Ez ê li gel we bim. Bêkesî û tinatî gelek caran hêviyan basko dikin û çîroka keserên mêvanê me yê vê xelekê çîroka keserê dostirêkan e yên ku di hemêza tenêtiyê de bêhêvî mane. Guhdarên delal yê niha xemê çîroka xemên xwe ji me re bibêjê. Navê te bi xêr xale? Navê min Xemê Adê. Û ji Hacî Harûn im. Kurmancî dibêjin Hacî Harûn û Erebî dibêjin Reşîdiyê keçan. Xwedê min çar keçik hene yadê. Xwedê ayê ewilî neke rûlalin lê Xwedê her dukê vê taylê ke rûlalin yadê. Na emreyekî bila 22 sal bê ya jî 15 e. Ker û lal Xwedê Xwedê dane Xwedê me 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 natem bine cem Xwedê re babê teban bî. Xwedê kurkê min nebî. Hêvî Xwedê ya de. Ma me çi bikin. Elhamdulillah şikir ji Xwedê re. Ewilka viyan Xwedê dayî te çawa zanî ino kere û lal e? Belê rebenê Xwedê da. Xwedê Xwedê me pere nebe bine heqê pere em cem textor jî. Pîrka gund bî. Me got dê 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 belkî em malê rehet bin. Em hewcê textora jî nebin û me nîne jî em rabin dermana û tişta jî bidê me û Xwedê em hat. Em hatin misteşfê de em kuhene misteşfê û viyanê Xwedê da. Xwedê Xwedê da. Welî taze em çûne malê. Çûne malê em em saeta xwe em sê saeta man em çûne çûne malê weke dibêjî me xweşkok bî. Me qedrê wê girt û me jî keyfa me jê re hat û paqijok bî. Weka helê me ji kuştan wê ker û lale. Weka dibêjî çêlê wê jî xilas bî. Çêlê wê jî xilas bî. Me batanî peyda dikirin, me qepal peyda dikirin. Me digot hema tu kes qirqirê nekê. Em keçika me raza şixulê me şixulê gunda ye. Çêleke mal e, em nê malê de bî. Tiştê me hingî hebî na xwe me tiştek nîne. Sê çar mirîşka pêştir. Keçika me em qirqirê dikin, em firavînê dixwin, em şaştiya dixwin, ev keçik şiyar nabe. Ça çî bî? Xwedê he keçikê me yê keçikê dişêm hatin. Wê ka me vê keçikê biceribîn dergûşê de jî em ê teqreqê bikin. Ka şiyar nabe. Yani feqîr heqîqî niqutî dilê wa. Lê xweyê mir ya ku min xwest bê nehsa me min ji ku pîra kiro rarbîne dibir. Keçikê dî ewil taze bîn. Wellahî nifada de ber xwe nifadê de bafîn bîn. Û kevçî lê dan lê dan lê dan. Keçê ku rebenê keçika me ker û lale. Tenga nake xwe da xebasa lê. Wan bizdandin. Çakir û lale wala Xwedê kir ji wexta çantayê min daba. Min xweştekî ne we çi falek li me vekir. Gada keçika dişam me got te dîsa me nekiretê. Me nekiretê dîsa heyvek çû. Hemî guhê war ser e pê diqeherên. Bas hingî ez gêra şixul ve me û ez îslamê xwe ve me nexweş e û ez pê re çim misteşfê û ez pê re çime Şamê û ez ez tebanim ez bixwe û yanî wed'ê min bixwe nexweş e. Bi Xwedê fikra min li ser keçan bî. Bi Xwedê min mutala dikir. Min digot me heta sibê herine me çi bidin heqê serê xwe. Yanî dergûşa min cara dergûşa xwe dihişta malê feqîra şîr dida. Cîranê me şîr da. Yanî bêhifade ba ne min nizanîbî, bêcilik ba min nizanîbî. Yanî lê ji xwe fikra min ser babê wa bî min Xwedê me wijbîr kiribî. Dîsanê ew em ê em ê tişteka dî biceribîn. Keçika razayî li erdê ev qomkê ber radê dîsa gotin req û req û req. Lê da. Ya Rabbî Xwedê ev keçika rû li alemê çi bikin? Xwedê me xwe kar kir. Xwedê me nebî. Xwedê keze ma welê. Xwedê ma welê heta vê saet. Me nişa dixtor neke. Xwedê me nişa dixtor neke kezeb heta niha jin e. Û ma Fatî. Fatî dîsa Xwedê da piştî viyanê bi çend salekî Fatî Xwedê da. Û keçi re benê me tên Fatî jî ke rola le em ê çi bikin? Em em şîr ez şîr dimê de em guhê wê dinihêrê. Keçi ma katî qirij guhê de îne videnga nake. Û hawê ye. Xwedê ev jî welê em ê çi bikin? Xwedê ma welê. Xwedê me yanî me nebî em bibin. Me nebî eman babê ve me nebî em. Me nebî em bibin. Heta kezeb emrê bî piştî babê piştî babê emrê Xwedê kirî dişekam taze bî kezeb Xwedê hemî taze bî feqîr bî bes ev ku hema xemê min got çiye û hema min vê keçikê ji bo Xwedê em bin dêrkî min bin dêrkî li ser dixtor min got te bin Xwedê ayî nîşa melkê kirin nîşa melkê kirin melkê got wele kerûlale kerûlale û Xwedê te awa me nakî de wek çikayî neyna enzamê çêlekin yê kexezek da me got bina Qamişlo. Xwedê me bira Qamişlo cîhazek jê re deynan. Cîhazê wê em tala dikin. Em ê çawa heqê cîhazê wê bidin? Em ê çawa heqê batariyê wê bidin? Xwedê he cîhaz cem xwe. Em ê heqê cîhazê 23 hezar bîn hingî 23 hezar bîn. Rej me re kêm kir. 15 hezar da me. 15 hezar da me. Cîhazê şeş teq ew berkê wê jî hîmo têxide pê denga dike. Xwedê ew jî belaş da me. Kuma dema hale bêdelîl e. Ev jî hemû cem belaş. Ji viyan re an ji Ne ji Fatê re. Ji Fatê re û viyan. Viyan ve tiştek denga nake hetme. Bas emeleka Fatê guhê wê de hebû. Guhekê wê keze mala min. Çend sal çone, sê çar sal çone şefta sor ke xezayê dabîn, got bî guhekê min te heye, ne got bîne min. Got yan bêjne ciya wê, ciya wê tiştek pê werê, kî wa xweyî kê vê ca. Qê ma fe ciya la biye delîl babê wa jî ne birayê wa jî ne. Ma ciya wa delîl e em nabêjne ciya wa guhê wê şefta sor lê da guhek min te heye. Û guhê diya dî cihazek jê re giretê. Ev dişa te welê dizanî û nedixwast bêje te. Erê Xwedê wekîle dişa min zanîbî nedigote min. Gî hijmit kirin. Got hem nabêjne xemê. Heta erê min got ji me hat biçekî camêra misade me re kir me ew cihazê wî kirî kira guha de. Kî bînî misade were kirîn Xalid? Xwedê xerîb. Xwedê xerîb. Xwedê camêrê pê dihisa Yani digot pek ama em ê bidin. Ji bo Xwedê me ku denga ku bila xêra me jê werê. Xwedê xerîb a. Ma nî camêrê pê hesaba gota hav 200 weraqa ev 300 weraqa ev 500 weraqa ji Fatma re jê re bidine cihazê wê. Xwedê wekîle ya. Cihazê giran bîn. 1200 weraqa bî, 1500 bî. Can ha gelek giran. Xwedê niha ji bin nîş xwe ji min ez bikirim. Xwedê camêra misaedê dikin li dê Iraqê. Wê dane hevdî pere, wê gota li min ji Fatma re rêkin. Cihazê wê divê her dem xeyrî ye. Erê. Her çi qasî? Her 15 roja. Her 15 roja 1500 weraqa. Her 15 roja 1500. Xwedê cihazê wê keçan ji me nayê em cihazê wê bike bikirin. Bi me nayê. Xwedê cihazê wê camêra misaedê dikin û didine hevdî jê re jê dikirin rê dikin em pê jî nahesin ca ku tê keze çiqe keyfayê tê. Bêje dê başa vê halê jî batariyê min hatin. Batarî ne. Batarî ne wlê têxine wî cihazê ela tûr gotiye heta saxe divê ev cihaz guha de bê. Ê ma ne divê divê vija batarî jî hebin. Ku bi batariyê xilas bin qeherê digirî. Bêje dê batariyê min xilas in. Kaçan bisene hêvî Xwedê bena xwe teala delîlekî ji we re rêkê em ê wî cihazekî em ê ji we re bikirin bêxin tê kaçan bena xwe fira ke hêvî Xwedê Xwedê te hûn hêrt Xwedê camêra wê jê re kirin rê kir yanî xwe ku xilas bê pê fikirê pê diqeherê bêje yanî zehmet e em ê şikê dî bînin vê ca min kaçan ne qeherin Xwedê biqedînê Xwedê wekîle a Iraqê xerîb wê pê hisan keçikê me li wê de ne gotin xwe me hale hale gotin em ê rêkin Hûn rê nekin ji xwe em ê rê kin. Xwedê camêra texsîr nakin. Xwedê cîhazkê wê rê dikin. Hingî pê xwe diqeherin. Xwe ku cîhaz deynê ev xwe dinya bêje denga nake. Ku cîhaz têxê di guhê xwe de pê mirteh. Vana keze bice hingî wî cîhazî nexweş e. Were ela tulek guhê me de diholo zirne. Welî ji bêje yadê. Em pê denga dikin çiqa xweş e yadê bila nîş Fatmê. Bes Fatê tenê. Xwedê viyanê tehte. Xwedê tu viyanê ha bînî zer e nexweş e. Tu xwe diqeherê, denga nake û nika biştexilê. Deh xebera dibêje me em jê fêm nakin xwe diqeherî, gelekî xwe diqeherî. Xwedê li celmizî, xwedê wî deqteyê girtine deqteyê 14 bî. Dika keç kes nêvê de 14. Xwedê me negotiye de. Me nego deqte de 14, me got deqte de 11. Me got qene xwe nehesê got nehe. Çilta lêk xivje got nehe bê êl û eza jî. Ji xwe kar rewje bê êl û eza jî enka xwe yîkim. Min xwe hemeta dîs şêkiriye. Enka Xwedê barê min giran e. Hêvî Xwedê ye keça. Xwedê Fatma jî hingî Fatma jî pê xwe diqeherê. Hevalê wa mêr bikin, hevalê wa cilê sibehî li xwe bikin, hevalê wa herin dawatekî deng ku gotî keyfa wa ji dawata re werê. Yanî divin herin, divin herin û ke tişteka kêm in. Kêm in denga nakin, kêm. Werin bijî em herin eydan heroz kese bi kêmên ka Xwedê mutaalat kin heta destek cilik xwe re çêkin kese Xwedê diqedînî kecan Xwedê diqedînî elhemdulillah şikir ji Xwedê re kurim kêmik kêm in wellahî em bijin keça min ji xwe re derkevin herin cem hevalê xwe qina heval hûn neçin cem hevalê xwe hevalê we jî qesta we nakin sê çar hevalê we digon de hene digirîn ku ez dibêjim wa digirîn bijiya dij me biqere em yanî em nikarin biştexilin û keçik nika me re bidin bistîn keçik jî qesta me nakin em fihê dikin edê em kêm em herin derekî de rûnên em naştexilin keçik xwe re bi hesa cila bikin bi hesa pirçeyê bikin bi hesa tiştê gunda bikin bi hesa xorta bikin bi hesa dinyayê bikin em nikarin bêjin ya dê carî nebêje me here. Cayê nebêje me her em fêhê dikin ku tu dibêjî me eyb e. Bija lê eba wê Fatim bija ebe. Yanî ebayê mo dixwî pişkî derdixê. Bas ya dî heram dernaxê jî. Ma ça naqeherin wala diqeherin. Wala hevalekî wa bêjin me ev tişta ha kiriye. Dê malê bêjî ya dê babê wa he ji wa re kirîne. Em nabêjine te ji me re nekiriye dê tê me biqeherî em nabêjine te. Wallahî we billahî çûbîne medresê ji hêyolê kiçik bî. Çûne medresê zarika hemiya gola bayê me ev kiriye bayê me ev kiriye hatin malê lê kêm bê me'din min got çam çima yên bê me'din lê got ha bi destê xwe didin simbêlê xwe bêjin babê wa ji wa re filan tişt kiriye ya dê yê me nebî yê me nebî ya dê ya diçiqa me jî divê em ji xwe re bikirin welê dixwastin dixwestin bêjin welê ker welê xwe digotin ya dê wela sibehî bî ya dê çiqa sibehî bî min got çam welê dibêjin em agir digirê dilê min jî manê ez nika ji we re bikirim. Tişt giran e nik. Ez ê ji me tekî wara wara ştexin. Min ê got Xwedê ez nika bi ez fêr dikim bêjim av kirin jî rêkin. Min ê got an Fatê an Viyanê got çiqa tiştê filan kes behî bin qine ji wara rêkin. Ez fêr dikim bêjim awa. Mo rû rû mo fêr dikî bêjî hevalê xwe mo jî însan e mo jî beşer e. Erê wan. Ma me çi bikin keçan. Xwedê hin ta tij wa kêm in. Lê ma me çi bikin şikirdarê Xwedayê xwe ne. Elhamdulillah şikir ji Xwedê re keçan. Çawa navino ka hevalê xwe bin. La divin hevalê xwe çêtir bin. Divin cilê wa jî hevalê wa spehîtir bin. Ê insanekî ker û lal û bêba û bêbira kêm e. İnsan kêm e ma çawa insan xwe nahesê. İnsan xwe naqeherê. Ma çawa? Xwedê gele rezîlî dibîne. Gele rezîlî borandine jî keça. Halê me nîne, Xwedê şixulkerê min nîne, Xwedê zilamê min nîne, Xwedê em ser xêratê camêran e, Xwedê zilamê min nîne, emrê Xwedê kiriye yadê. Ev çend salî wî ye? Xwedê ev deh sal e. Ev deh sal e emrê Xwedê kiriye. Xwedê teala ev ev kerolal dare min. Xwedê ez bat qeherîm. Xwedê min nebiya zabecim textora. Xwedê cilekî spehî nebiya li wa bikim. Camêrekî cilekî paqij daba min çiqa keyfa min dihat. Min li wa dikir. Xwedê ku diçûne medreseyê zarika li wa da çiqas pê diqeherî. Dihatin bi hawa mama li me da li me dan. Koçber çi li me dan yadê? Li me dan yadê. Lefa me ji me standin. Perê me ji me standin yadê. Xwedê teada li me kir. Ez gelekî ba diqeherîm. Ew jî min diqeherî. Ew jî diqeherî digot ya temam çi bikin. Xwedê bavê wa ji feqîrînkî te'ban wî bi wa diqeherî bavê wa hê sax bî. Bi wa diqeherî. Xwedê bavê wa ji qeherî wa de emrê Xwedê kir. Wallah kurçik pê re çi bî. Xwedê bavê wa feqîr em pê re em pê re mirin ew jî nebî tê kezeb em jî bîne xisar keçikê wî jî bîne xisar. Xwedê zehmetiya û min gelek zehmetî bar re dîtiye. Xwedê ji min nesat ez solê yanî goyekî paqij bixim lingê wa de. Min qundirekî paqij bixime lingê wa de bi Xwedê. Yanî gelek ji ber min zehmet bû. Xwedê pêxembera hema kotekî Xwedê xwe pak ji xwe cilê paqij nebû, ji xwe tu jî îfadet bikirim nebû, ji xwe cilê paritî. Xwedê min bi min nesat ez taytekî bikirim pê cilê wa bişim. Xwedê min sê çar ca pê wê sabîna cila min ew av dihişt heta min carekî cilê wa pê dikeland. Dîsa min dihişt roja dî ew av Xwedê wekîl e. Min dîsa ew av dihişt min cila pê dikeland. Nebû tiştek nebû yanî Ez ê cara û piqê nisibê wa ev bîkese. Xalet hinga viyan Xwedê dayî derketî kir piştî wê bi çend sala bavê wê wefat bî? Xwedê piştî wê şeş sala. Piştî wê şeş sala. Me nema ku Xwedê keçika dî jî da min û di sê salê wî bavê wê emrê Xwedê kiriye. Piştî bavê xwe piştî viyanê şeş sala ma. Erê bi Xwedê. Ji bavê xesîlê me jê riştikirin pê re behdilîn. Teban bî rengî wî bavê hijwa dike. Çar keçik. Yanî jê re meraqê bima dûndak heba. Hinde dilî pê diçewitî. Erê wallah. Xwedê Yani meşa me zehmet ket, zehmet ket. Xwedê wekîl e. Yani em xwedê em çûne şolê xelkê. Xwedê xwedê ev kerol em redkirina pambuya. Xwedê min redkirina şola, hewlê min hana kes em naş, naş. Komane redin şola ma min çaçik. Xwedê dû bêrkê ji min redkirina şola hava hanê we didbîn. Erê wellahî, wellahî diçûne şola ji xwe re. Yanî wêje hingî dilê xwe yê şixul ji bat şewtî zêde jî pere cem xwe dane ne dewayî di dawa. Digo ku ne tu çava re dikine şixul. Em got naqedê em ê çi bikin? Mane cilik ji wan re divê, bot ji wan re divê, mane ew jî weke keçika hemî ti ji wan re divê. Ew jî divê ji xwe re derkevê. Erê wallah. Xwedê diçûne şixula ji xwe re feqîra. Cara ew bay digot em nikar. Em fêye dikin. An hevalê ji me ji me meztir hene an ji me kiçiktir hene. Xwedê dihê pêrkê jî ya kiçik çû ya mezin got hevalê min bira nîne ez naçim. Ez fêye dikim wayê mezin re here wayê kiçik re here me şixul ne hevalê min in yadê. Wî natin pêra dest war dibin ez fêye dikim te niştawa de. Ku xemîne keçam dilê pê şixul û bi Xwedê dinaçî. Bi xwe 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 pêk bîne û mala me pêk bîne keçam ez xwe ji teban im. Emê te dîs çêkiriye. Ez xwe ji teban im. Keçam min xwe lev de û neçe. Xwedê biqedînî înşallah. Xwedê rizqê wa bidî înşallah. Xalet mane tu bijî kerin û lalin tu çawa tu çawa ji wa fêm dikî? Xwedê ez carna ji wa fêm nakim şerê min dikin. Carna ji wa fêm nakim ez digirîm. Ez digirîm. Tişta gotin neke min ji wa fêm nekir. Ji diqeherim bijî ça yanî ew xwe li cem xwe dibêjin me got. Me taze got. Ez ji wa fêm nakim. Xwedê carna du roja ser xebera xwe mir naştexil. Ji ma çawa me ev xeber gote te te ji me fêm nekir. Min got Xwedê min ji we fêm nekir. Ê bijî çima te ji ev ji te qeherîne min got Xwedê xebera gote min ji we fêm nekir. Qeherîn. Dilê xwe bi xwe dişewitîn ew jî. Xwedê ez kotek ji we fêm dikim. Xwedê têne sûkê 20 destê cila deytirin radikin heta camêra ji we ew dike fêm dike got ev xwe jî Xwedê camêra ji we re diqelin. Em dengê hevdû nakin zehmet e jî. Yanî jê zehmetir nîne. Xwedê diçûne medresê, Xwedê babê wa hingî hat qeherî, ê qelema risas dikir diqet digot babo el ka kêrka tu ji min re bîrin ez ê ji wan re serê tu ji kim keça min pê dersê xwe deyne. Babê wa ji wan re hingî babê wa hat qeherî nedikarî tu hî bikê nedikarî pera bikê. Xwedê min pênc wereqe dane her dika Xwedê. Pênc wereqe min dane her dika. Ma çi pêda? Tatukek her kî dika wa her kî hev qaden dik ew jî zarka ji wa distand. Tatma digot dê xwe dijme stand. Feqîre bî ha hîn ji ber çi digî? Digot lefa me ji me standin perê me ji me stand. Xwelî hingî zehmetî me bare dîtiye hema kafir nebîn. Erê wallah ev Xwedê pêxembera. Xwedê pêxembera me yanî heta me deftere ji war dikin. Ew jî camê re pere dan me ji war dikin. Xwe nebî em bikirin jî wallah. Xalet gerbîna wa û lalbîna wa ne aiq bî ino tu warêkî medresê. Min rê dikirine medresê. Yanî wa bi xwe diviya herin. Yanî cem û belkî niha ne bijem neke rûlarin. Em ji weke hevalê xwe ne. Salekî yekê hev Fatîka min seqitandin. Ji hemûya şatirtir bî. Maşallah zakîrayê xurt bî. Dihata malê dersê xwe deytinan û girî digiriya. Min got yê staz min got çima Fatma seqitandiye gidî. Got ne qine saleke dîjwerê tilayê me bine gelek. Min got gun hê kire sikira xwe de ev saeteke Fatma digirî. Rebeno hemo wel cem xwe kexezek dabayê de ji bo wî Xwedê. Dilê pê çatê bêje ez hemiya xweştir bê. Wele kerweliya xwe digot. Ez hemiya şatirtir bê. Çima kexeza min dane hemiya nedane min şahida min. Wala Rebî wala ez çûm şer wî kim Rebeno ji bo wî Xwedê me te biçe kexez dabayê de. Sê roj dîn ayîna xwe serê xwe ji bin li hevê dernaxe. Qeherê wanî ew jî feqîra dibêjin yanî em em ne welê ne. Em dibêjin ke rol bes ew cem xwe zakîra wa xurt e. Bêjin em ne kerolal in. Diçin medresa xwe. Qedê paqij in. Heta tu bîj paqij bîn. Wallah gele paqij. Yanî hingî sidrî wa digotin hê be tu pirt me nekevin. Kinê kes dikirin bin lefa xwe de. Me ne mast bû. Tiştek nebe em nanê wa bidin Xwedê. Xwedê nan û şekir me nanê wa dida. Me av li nanê wa dikir. Me tozek şekir lê dikir. An me piçek mast nanê wa dikir. Me piçek şekir lê dikir. Te digot tu piçek kîsik jî bêxe bin evê me de. Qine di cilê me de jî nerjê. Erê wallah Xwedê pêxember e. Ya Rabbî sta dengê me jî dîtiye. Çik ava nebî. Ma ava can ka niha bî. Xwedê nebî. Xwedê nan û şekir bî, nan û mast bî, Xwedê zehter jî nebî. Xwedê carne me şil dikir, me av lê dikir, me piçek zehter me ser dikir. Çiqa keyfa wat hat dikirin lefa xwe diçûne medresê. Hingî me zehmetî ser va herî tu gerora borandiye. Ez xwe bi wan nexweş ketim ji qehra. Ez xwe bi wan birê xwe dikim, ez xwe bi wan nexweş ketim. Pê qeherî. Xalet Fatê û Viyan herdu ti ca gazin diş hewa nekirîne ser wed'ê wa. Belê wallah, belê wallah gazinda ji me dikin. Bêyana dibêjin hûn cilê sibehê ji mij me re nakirin, digirîn. Bêjin ma yanî em holê ne, em weke hevalê xwe ne xel xêra me dike heta em herin destek cilê ji xwe re bikirin. Ba çawa? Wallah welê gazinda dikin, ma ne mezin in bîr dibin. Her duhî pêrkê jî me tawa got cilê ji Eydan Heroz ez ji wan re bikirim. Ez di pera rêkim li ser keyfa xwe ji xwe re bikirin. Dila ba şawitî got ya dê em mezin in. Çawa cil xelkê ji me re cilka bikirê? Got çawa elhemdulillah şikir ji Xwedê re me ne. Hîn Xwedê dane hûn ser cilê xelkê ne û ser Xêratê xelkê ne heta niha keça ma hê em ê nûka ber xwe bikevin. Însan qabilê hemû tiştî ye. Elhemdulillah şikir ji Xwedê re wallah em şikirdar in. Keça bi dilê xwe bi xwe neşewitînê. Min xwe ev qa dinya xêra dike. Min xwe ev qa dinya misaedê bi hev dû re dike keça min. Bane birayê we nînin, babê we nînin, şixulkerê we nîne. Camê re bi we radibin jî xêra Xwedê ye. Wî me ta we got ji we re zehê qicilê eyda Nehroz rêkim. Qenc be keyfa we were ma çima hîn digirîn? We ez jî bi xwe ve qehirandim. Keyfa min hat hekî got ez cilka zarokê te rêkim, şiker û layê te rêkim. Bes çima we ez qehiran û wadê eybe. Ma ma gava ew ji me re rêkine wa jî nîne ew jî feqîrin çolan e. Ma ne feqîra hecî ne çûne Iraq. Me got em bêhna xwe firakin xem nîne xem nîne. Xwedê camêra me tê wa me xalê wa ma me bes ma wa xelkê jî nîne. Me xel rojeke du ne ber mobê. Xwedê wa jî tişta xel bidê mo jî tehne. Tişta xel bidê mo jî mo bê te dike. Rojekê hemar mo sikûte nîv hevalê xwe de. Ma ça naqeherin la digirî la hana je ya neviya min ew jî kerolane. Je dibine cem textor, dibin cem textor je ya Fatê dibêjim ma hadê elê layê dibêjim. Hema em ji kiçikayê biban cem textor belkî em niha lê bana. Ê min ka cem babê keçikê he dişixulê ji xwe re. We keçikê dibêjim textor ê babê te nebî. Babê te pere nebî, babê te maaş nebî, babê te şixul ne şixul kerî nikarî teban bî. Hema ez gehamê te nef salekî jî sikeriyê lê da û de diqtê lê da û gurçikî wî sekirîn Xwedê wekîl e. Yanî hema bi zehmetî ev zarok rakirin feqîr û Xwedê Teala miradî başî nekir. Di viyana min Xwedê daye û piştî viyanê şeş sala maye fadoka min Xwedê daye te dî zarokî me dûrî hev dî. Fatê kezeb di salî bî babê emrê Xwedê kiriye. Emir me got ya Rebî hema holê nexweş jî bî di xanikê me de rûniştî bî em pê stirî bîn camêrekî dikarî bî hema silam bike mala me. Carek car niha camêrekî nika silam jî bike mala me. Hema pîreke dike rûlan wele xestuyan feqîrê tehbane cantêrê de Xwedê ew jî li cem min e. Em wî jî xweyî dikin ji bo wî Xwedê. Sebra me jî pê tê. Me ne ku gotiye em pîrek in kêr nayê me tenê di xaniya de jî. Keça em Xwedê me dîtiye. Xwedê min tişta mal hiştê hêviya ve ma ne jinê keça mezin û kên. Bîra hemî tiştî dibin. Ez jim keça em dilê we here çê tişta Xwedê kê nisîb ji xwe re çêkin. Ez an derê hewşê rûnim an ez odekê ber televîzyona xwe rûnim. Dilê min rehet e. Ez jim ev keçik rebenê qêrek hete guhê min de. Yanî min qêrek ji gund jî werî ezî bazî. Qedeyê min neşikestin. Min got rebê ne zarok in. Bapûr wada ne teqabê. Xaz wada ne teqabê. Xwe neşewitandimin. Xwedê wekîl e. Carna jê ya diçim wê keherebî li vî alî dane. Çi rebê we çi xwe kir. Yanî keherebê çim xwe xwara Xwedê ma keherebê ma nedît. Ji kûzan ke rola ma ji kûzan keherebetê de he. Keherebe wa dikirî. Xwedê wekîl ez çome wê hêkê wa li alî ketî û ew xwe li vî alî ketî. Her du kecem hevdû ne. Wellahî mêwe cîranaka me jî cem me bî. Ji xwe qedeyê min şikestî. Ya cîran laş pêşiya min çû. Koçê were were ne tişteke were were. Yanî Xwedê strandine, Xwedê ji keherebê strandine. Ma ne ji xwe xaz nînin. Em xazekê deynin ser em mutaalat dikin hingem bê delîl ne em bijim ev xaz xilas nebê. Hima hikayetê me bê ev dûstan dikê erdê ne, bapor in. Xwedê ji me nayê em pişe gaz kirin bêxine wade. Xwedê camêra ew ê qînekî bide me, ew ê qînekî bide me. Me pê xwe pê meşand. Xwedê diqedînê. Yanî di malê de yanî hingî ez ser wa me ne mirteh. Bi Xwedê ez werime dêrkê, bi Xwedê hêl dêrkê ne razame. Hêl dêrkê ne razame. Min ê got dê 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 ez bibazim ez ser malê dilê min rehet e. Ez tirs dikim xazê bi xwe de biteqînin, ez tirs dikim bapor rewa biteqê, ez tirs dikim yanî dîn werin yek devê deriyê bidê tirsim. Bibînin yek hata mala me jî ku bize yanî xerîb e tirsim. Ê ki çi gundiye an hatiye wecekî ya em tirsim. Di ner malê em tirsim. Xwedê ez mala cêran em nikarim. Bi Xwedê şev mistehîl em derkevin. Li me hizret e em derê hewşa xwe rûnin. Pişt mal de ne, dilê me ji wan rehet e. Em ji ev zarok mal de ne, he kerebek çêbê, he xazek çêbê em nika pişta xwe bidine wan. Yanî em xwe em ne mane mirtahin, feqîra. Denga nakin. Ma çawa? Ma çawa wala wala carkî heye kifatê kiçik bî û nema di mal de û deyîlî hate girtin. Yanî wê xwe çeleb kat çû deyîl xwe girt. Deyîl xwe girt, deyîl nema lê asê. Em bijin Fatê, Fatê, Fatê. Fatê ji Kurdan got ki tehte. Tehte. Û em ê çi bikin? Me bakire zilamekî cîranê me, me got goyte me were. Fatma ma di mal de û behbeha wê ye digirî. Em ça deyî lê vekin? Me fikir nekin. Wellahî we bilehî. Cam şikandiye cama şibakê. Goyte te xwe li xwe nekir. Em ê camê bişkîn, em ê keçikê derxin. Ma ke xwe ma keçikê mal de fatsê. Û keçik bije behbeha wê. Tirsê. Tirsê. Kezebê wê diqetê. Hey deyî lê hate girtin. Pişkî fikir jî dike. Me namaz noke yanî bi serê ser pêka ketiye. Emrê wê sê sal bî. Wele deyî re ya destê xwe tavite derî. Ê digo ez ê derî ve rabim. Derî ve radibijî em ê ça derî lê vekin. Hin ji me girî û hin ji me em qeherî dişam torînê kezek girî. Û em zarok me kira qîr gundî me ve hatin. Hingî me kira qîr hingî toro girî. Kişerî ma şima digî tehnavê me jayî nexwarî. Got ev esa te xwe xweyî nekirine min xweyî kirine. Dilê min ser wa têşê. Xwedê wekîl e min ev her çayê keçik min şîr jî vedikirin vê tornî xweyî dikirin mala xwe xurfa xwe feqîrî mal de bî. Ku çima xwe te bisene wê niha camêrekî werê min şibakê ji ber bikin. Ji me weqê min şibakê ji ber bikin. Me zanîbî hema bila camê. Bila camê bişkînim bi camekî dîtir lêxim. Mêro got xwe li ser namazê camê bişkînim ez ji wer camekî lêxim. Ma qîfatê malda fasê wellahî şibake ji cam şikandiye û de çiwe ji deriyê şibakê jî mane wele difelqe. Ji ber kiriye heta Fatî derxistiye. Hingî tirsa feqîr e. Hingî tirsa bî ka çiqas bî ma de girî bî ji xew rabî em pê nehesa ne. Mere kero la ladê em derî din em derî din derî cam me ji denga nedikir ew çiqa giriye. Û dika çiqasî giriye em pê nehesa ne. Aşxalê gunda û kam çûne kû derê. Û ew jî giriye mal wî alî. Xwedê ew cam şikandine, derî vekirine heta fayê derxistine. Ma ça me zehmetî neytî? Wela em hatine ji dergûşê ketî. Wela em hatine me tiştek nebên bidine wa. Ma ça me neytî? Torî ji min bitir e yanî ez hema her mame babê wa ve. Ew ê çitir xweyî kirine di malê de. Yanî weka dijim dilê wê çitir pê vebî. Mane min nedîtine min zarokê xwe Xwedê mal heba neba em hajê nebî. Xwedê şixul heba neba em hajê nebî. Ez her dem zilamê xwe em Şamê bî em Dêrkê Qamş. Bi Xwedê tenê ez diçime Qamşo pê re. Nezanim erebî, nezanim nivîsekî. Xwedê em diçûn me xesîlê jê re çetikê ya gurçika û em ê bihatana. Malcana malayê sibê di rê de bang dida. Wallah gî me jê rezîlî dîtiye. Misteşfa Şamê de me bire me emeliyat jê re çêkir. Emeliyata xesîlê ku em jê re çêkir. 5 saeta ez ame tabqa banî min nizanî ne zer me xwarî û min nizanî ne ez bêjime wa min mara da ka zilamê min kurdî ve çêkiriye û ez ji bîr kirime. Yê pê re ez ji bîr kirime. Feqîre teban bî Ekrem yê zilamê min teban bî. Zima yadê me'dê min zer bî ez tirsam nezanim telefûnekî nezanim erebîkî ya min dît. Wela min dît çiqas çû min dît yê pê re hat pismamekî wî hat got min got hêwa xwe hîr xwe kirin wela 5 sal diye nayê me ser xwe. Neke zevê min qeta di tabqa çayê wî Şamê. Min digot ka em zazî çi bikin. Wela hat got de were were. Destê min girtiye. Wê kiçman te çima dilaşte tu rehetim? Xwe rehetim. Ez tirsim. Şam e. Tabqa pêncê mamo ça bû netirsê mamo ne beşer e. Û em xwe ehlê gunde me ne ereb dîtî me ne filayî dîtî me ne misteşfê dîtî. Em ji xwe em berê bidem gunda de rabîne. Wala got were were. Wala satê Ekremê emeliyat kirine. Çavê holê hêstirî halê hatine xwarê. Got zarka pişta xwe date min. Wala zarka ji bîr kirime. Zarka mam te ve ez hiştime li wê derê. Ma çawa wala kezebê min qet. Wala min digot ez li vê dê bimirim kesek min jî nabî. Ma çawa ez natirsim. Hingî bi zehmetî dît. Carekî wile cem me tu xwe elatû radiza me tê xweyî dikir. Guhê wê arabî viyanê kaşkengî ve û negot nemê ez xwe raza me li oda xwe wile ez derketim ji derve. Ez derketim ji derve. Rebene qebalekê ji xênî tê. Ma serê xwe di camê re hilda. Wê torinê wê digirî, meta wê, wê digirî û wê viyanê ser milê wê hema dibî û tînê. Çiqe çima tu digirî? Ku ne tiştek e. Viyanê rabiye ne tiştek e. Wele min xwe ser kiriye de. Ku çim kop de min. Alakî da min ez girî. Ne dikarî bêje guhê min têşê û ne dikarî bigirî. Hawê. Hawê dilêm bê şadî. Kop de min. Got ne me niza kî gotiye te. Min got wellahî ez derketime ji derve min dîtiye. Got ne em nika tiştekî bêjne te. Em nika tu pê diqeherî em nika tiştekî bêjne te. Min got wellahî. Lê min got şadî. Dilêm nazik biye. Xwedê min xwe ser vî kuştiye. Xem nîne. Em ê duyê çixara bêxin tê de pa derman çi dikir? Kiçik o. Emrê çiqas bî hingî? Hingî Xwedê emrê yê bila sê sal bê. Kiçik bû. Yanî min şîr vekir bû, kiçik bû. Yanî min zarokê xwe di salî şîr da. Heta di salî zarokê min dûrî hev dî. Wala nexweş. Bedê wala me hingî hingî me ji serê min de nemaye. Tiştin taze nayne bîra min. Hingî min dîtiye. Hingî min rezîlî dîtiye. Hingî min rezîlî wa ve dîtiye. Ya min dî kes ne bê îslam û bê berger û bê delîl. Min gelek zehmetî dît. Xwedê tişta min dîtî jî niha me ji serê min de nemaye. Wallah min gelek zehmetî dîtiye kurê ma min çi bike. Navê te çi ye? Fatma Elizabeth. Fatma. Fatma çi? Elizabeth. Bavê Elizabeth. Jina me kirin. Te jê fêm kir? Min jê fêm nekir. Tu ji me re tercimîne çi dibêjî? Jina bavê me kirin. Fatê emrê te çi qas e? Ciyaqê tu dibêjî te çend xwe hene? Dibêjim sê xwe hene. Fatima, Jiyan e û Viyan e û Heliz e. Emrê te çi qas e? 15? 15 an 16. Yani erebî çi qas? Tu sefa çendî Fatê? Medresê sefa çendî çûyî medresê? Bêje çi? Sefa çendî ye? Sefa şeşê çû. Çû heta sefa şeşê wî dî nekarî her. Hevalê şefê heftê çûne Şekir Xaçê. Ewî nekarî her got em naçin ma min çawa herim. Min karî veherim dengê kesî nakirim naçin. Hingî hê cîhazî me nekê vî guha de hingî. Lê tu reqem na tişna deynî ber wê ji te re bixwînî. Telefonekî bidî bij nav ev kî hatî ser tê wê bij te filan kes e. Yanî ku ku xwe bêjî. Fatê tu ji guhê xwe aciz î? Bijî ku cihaz guhim de bi baş e. Çi dibêje xala? Wah ez xwe ji taze nizanim. Elîfa tê cîhaz guhê te devê xweş e. Cîhaz guhê te devê xweş e. Erê xweş e da bawacî. Bes mal de nexweş e. Denga tikî xweş e bes mal de hejê tê nexweş e. Devletî de xweş devletî de jî devletî de xweş. Min te gelkî pere dirêjî kî. Digirî. Digirî. Lê nazik e. Fatê Xewnê te hene, ehlamê te hene, te divê tu tiştna bikî sibe. Xaltîka te? Xaltîkê? Ji qet bijî mirov del dewleta hene. Xaltîka min dewleta. Hiş alemê dikî, tu hiş dinyayê dikî, te divê tu derkevî weka keçika, biştexlî, rûynî, tiştê keçik dikin, tu hijê dikî bikî. Hevalê wan gund de hene jî naçin. Em bijî em nikarin her. Em nikarin her ku biştexilin naçin. Bijî em naçin tu der tişkir ji der. Guhdarên delal em gihan dawiya bernameya xwe û em bi hêvî ne ku rojên werin li ser vê malê de hemî xweşî bin û heta xelekeka din ji keserên bêhêviya û mêvanên din hûn bimînin di xweşiyê de.